Girûpên Çekdariyên pêştevanîkirî Tirkiye dibin pêkirin û kiryarên xwedeyên hovana li dijî mal û milkên welatiyan li deverên Kurdî mîna Efrîn, Serê, Kaniyê û Girêspî de berdewam in. Herî dawî jî Girûpên Çekdar êrîş birine serdêreka xrîstiyanan li bajarê Serê Kaniyê Rojavayê Kurdistanê û hemû kelopelên di nava dêrê de dizîne. Rewingeha Sûriya mafê mirovan ragihande. Çekdarên ku Serê Kaniyê kontrol dikin êrişî dêra Martûmaya xrîstiyanan lê taxa kaniyê ya bajarê Serê Kaniyê kirin û lê gorî rewingeha navborî daye diyar kirin ku hemû kelopelên di nava wê dêrê de dizîn û ji xwe re birin. Rewingeha Sûriya mafê mirovan got jî ku ew kelopelên hatîn dizîn alavên hesin û elektrîkê û kerestan pêk dihat. Ew alav hemû dizîn û ji bo xwe difroşin. Li aliyekî din jêderên xwecahî ji deverê eşkere kirin ku Girûpên Çekdar di proseya desteserkirina lê ser zeviyên çandiniyên welatiyên Kurd li bajarê Serê Kaniyê berdewam in. Herûha nahêlin, cotkarên Kurd nîzîkî zeviyên xwe yên deverên dibin destê Hesedê de bibin. Ew Çekdar di diziya alavên çandiniyê de jî berdewam in. Girêdayî heman mijarê rewingeha Sûriya mafê mirovan ji beriya çend rojan jî ragihand bû ku çekdarên Girûpa Hemzat destdanîn lê ser 500 hektar ji zeviyên welatiyên bajarê Serê Kaniyê û gundewarê wê û bi taybet zeviyên gundên Qitîna, Herdana, Eldiwêrî, Mesacit, Elberim lê başûrê Serê Kaniyê. Ji dema êrişa Tirkiye Girûpên Çekdar li ser bajarên Kurdî û taweke niha. Ew girop bi kiryarên hovana lê dijî welatiyên deverê jê revandin, dizî, talankirin, desteserkirin lê ser mal û milkên welatiyên deverê radibin. Bê ku lê ser van kiryar û binpê kirinan werin sizadan.